Hekiya te fîrarî hebe û ê min tenê biskilêtek qut û girover hebe. Kî ji me di vê fezayê de zûtir dimeşe? Qut û girover. Hek niha tu wek min wilo sekinî be û yek wer cem te ji te re bêje tu saetê 1670 kîlometrî dimeşe. Tê çi jê re bêje? Tê biken. Ji ber tu sekinî ye. Ne bal te dixe, ne derdora te tê guhertin û tu ne diheje. Lê fîzîk dibêje tu li ser vê erdê bi vê lezahan li dora xwe digere. Çima tu li dora xwe digere ew ne pirsa me ye. Pirsa me dibêje çima tu bi vê lezê nahisi? Ji bo tu ji min fêm bike gerek tu berê nas bike di fîzîkê de du tişt hene yek jê lez e û yek jê lezdan e û laşê me mirova bi leza sabit nahise. Tenê bi guhertina vê lezê dihise û guhertina lezê navê wê lezdan e. Bi erebî jê re bê tesaru. Ji ber vî tiştî dema tu di balafirê de bi di teyarê de û tu difiri tu bi rehetiyê dihise û tu radikeve. Lê dema nih ji erdê difiri ya jî dadikeve rêviyê te jî pêr dadikeve. Rêviyê te ji tirsa dadikevin ji ber tu pê dihise bê çawa lezdank tesaru zêde dibe. Ew jî mirsela te û erdê yî. Erda me 1670 kîlometrî di saetê de li dora xwe digere û di vê fezayê de difire. Lê ji ber ev lez sabit e, tu pê nahise. Wek lezdank mitrekê tenê zêde bû û tê pê bihise. Lê ew ê hestê te yî dawî be, ji ber kes ji me sax namîn. Tiştê din ku nahêle tu bi leza erdê bihise ew e ku xaniyê te, atmosfêra erdê, hewa dora te, porê te, xaniyê te, masiyê te giştik bi vê lezê bi ter dimeşin. Yanî giştik 1670 kîlometrî di saetê re dimeşin. Dema em giş bi hev re digerin kes ji me bi vê lezê nahese. Ji bo tu çêtir fêm bike bîn ber çavê xwe tu di hundirê trênekê de yî û ev trên zû dimeşe. Û dema tu ji derve binere tu li tişkî zûtir binere yan jî tiştekî li dewsa xwe sekinî be. Wê çaxê tu bezabûna trênê dihise û ev gotina tê wê watê ku hestê te yê bezabûnê li ser çi dimîne? Li ser muqarenê dimîne. Gerek tu berê li tişkî binere ew tişt dimeşe yan ew tişt sekinî û li ser vê bingehê, ser vî esasî tê jî nas bike ku tu dewsa xwe digere ya na. Dema tu li ser erdê be tê li çi binere? Tu li rokê dinere gelkî dûrî te yî tu pê dernax. Piştî van du gotinê qut û girover gotina min ji te re. Fîrariya te û biskilêtê min î biçûk li ser vê erdê û di hundirê vê fezayê de wek hevdû bezan e. Û valay tu çiqas benzînê berde ji ber bin te erd e.